Li ser vê mijarê zê ber xwe bidim mêvanê xwe birêz Robêr El Kurdî çalakvanê siyasî ku niha dê bawekî rasterast tevlî bultena Rêbaz News bibe. Silav birêz birêz Robêr. Destpêkê de civînên di navbera şandên Tirkî û rejîma Sûriyê bi serpiriştiya Rûsye di çawa lê dinere û gelo dê hemahengî di navbera rejîma Sûriyê û Tirkî de çêbe, wate lihevkirin dê çêbe? Spas ji bo te û ji bo temaşevanên Rêdyo Rêbaz. Ev tiştana belkî wek hûn jî zanin yanî ev dîtinê di navbera rejîma Esed de û dewleta Tirk ve çêdibin ne yanî ne zû ne. Ji ber de wek dîtinê bi sirrî yanî di navbera wan de çêdibûn lê belkî li ser ragihandinê tim nehatine belavkirin. Û tu zanî yanî piştî 11 sala ji şoreşa Sûriyê û ev gelek yanî ew çêbûn gelek wek dibêjin teğeyirat çêbûn di rewşa Sûriyê de. Lê eva jî piştî herba Ukrayniyê û Rûsya ji dest pê kir yanî Rûsya dixwest eno ew jî yanî wek dibê Emrî efwan Tirkiye jî dixwest eno vê firsê îstiglal bike û ka wek dibêjin êrişeke din ser deverê Kurdî çêbike. Di wir de jî nikaribû wek dibêjin Tirkiyeyê yanî ev êrişa bi kar bike ji ber ku Rûsya û Îranê jî dijî vê bûn. Rabûn eno Tirkiyê Rûsya dîsa rabû eno tiştekî nû derxist eno belkî ka em wek dibêjin nêzikiyekê di navbera Tirkiyê û rejîma Esed ve çêbikin. Ji ber wê yekê jî yanî Kerem. Li ser vê yekê jî. Rûsî bikin birêz Robêr. Rûsya armancên wê çi ne û ji ber çi di vê demê de van hewlan dike ku Tirkiye û rejîma Sûriyê lihevkirinek di navbera her du aliyan de çêbe? Armanca Rûsyê em gişkî zanin Rûsya di yanî wek dibêjin Yanî mayînbûna Rûsya û tedexula wê di Sûriyeyê de berê gişkî ji bo berjewendiyê xwe ye, ne ji bo rejîma Esed e û ne ji bo kesekî. Yanî na belkî carna kesek dibê no ev tiştê Rûsya hate no wela rejîma Beşar ew bike yanî mesela înqaz bike na ev ne rast e. Berê gişkî Rûsya dixwaze ji bo berjewendiyê xwe hatiye, ji bo berjewendiyê dewleta xwe hatiye. Ew zane berjewendiyê xwe îro di Sûriyeyê de gelek in yanî. Ew xwest em wan û Tirkiyê jî li hev dibîne ji ber tu bixwazî nexwazî hîro tesîra Tirkiyê li ser yanî wek dijîn rewşa Sûriyê gelek e çi di warê siyasî de be çi di warê eskerî de be yanî. Bi vî rengî Rûsya dixwaze wek dijîn nêzîktiyake di navbera Rûsya û Tirk Sûriye û Tirka de çêke ji ber ev dikeve di ber di berjewendiyê Rûsa de yanî xwestin jî Piştî şerê li Ukrayna dizanî di nakokê navbera Rûsya û Amerîka û Ewropa bi tevahî de ye. Ev dixwaze nû em gişkî zanin de ev sala derbas bûyî iqtisadê Tirkiyê gelekî di rewşeke zehmet de derbas bûye û Rûsya yanî wek dibêjin iqtisadê Tirka gelek deam kir di ve sala çûnî de yanî ji ber wê yekê dixwaze tiştine bi Tirka de wek dibêjin li yama ji wê nû tiştine jî ji Tirkiyê giştînê Têkeve mesleha Rûsya û û wek dibêjin nêziktiya wê ji rejîma Esed va yanî û a Sûsiya jî belkî tiştekî din ê hebe ew jî ji bo wek dibêjin a sereke yanî ez karim bibêjim a esasî ye ji ber deverê Kurdî yanî em dixwaze bîmen û Amerîka li hêt li deverê Kurdî ne ew dixwaze wek dibêjin ev nêziktiya navbera Tirka û rejîma Esed va Têxe wek dibêjin xizmeta yanî dijî deverê kurdî ke yanî û li Amerîka ke li deverê kurdî yanî. Belê. Li ser deverên kurdî ye birêz Robêr. Niha kar li dijî pkk xaleke hevbeş e danûstandinên Tirkî û rejîma Esed de. Gelo pêşeroja pkk li Rojavayê Kurdistanê çi be, pêşeroja gelê Kurd dê çi be? Pêşeroja gelê Kurd em giştî zanin rewşa Kurdî bi tevayî girêdayê bi rewşa Sûrî de ye. Rewşa Kurdî wê nikaribe yanî Kurd nikaribin wê tiştekî di hundir Rojavayê Kurdistanê de yanî bi ser xinin heger wek dibêjin yanî helek bi tevayî ji rewşa Sûriyê re neyê dîtin yanî. Eva a yekê. A dudiya ji PKK re ne gelkî girîng e yanî eger deverê Kurdî çûne ya neçûne. Ew na bil esas yanî wek dibêjin hatine ji bo ew jî ji bo berjewendiyê xwe hatine yanî ew qasî karin wê dibêjin deverê Kurdî. Ev xêratên ku li deverê Kurdî hene û ev tiştê û pere û pevçûnê yanî tiştê li devera Kurdî hene wê ji xwe re bibine û a dawê dawê ji wan re ne muhim e ino ku çi bi serê Kurda were. Yanî wê dawê derkevin wê ji me re bêjin wela wê em karin bêjin wê tenzîma PKK derkeve ji te re bêje ino ev wek dibêjin lîskeke ji me meztir e, lîskeke navdewletî ye. Rûsya û Tirka û rejîmê û Emerîkanê ji wê bêje yanî Emerîkanê ji li hev dikiriye û yanî em nikarin tiştekî bikin yanî ev e yanî ez dixwazim tiştekî din ê jî bêjim ji ber yanî ev daxwazê li ser ev daxwazê Tirka û rejîmê yanî ji hev re dayîne û herekî daxwazê wan hene çi Tirka bê çi rejîma Esed bê ez im ev daxwazê her her seriya jî yanî pêk nayên ji ber li eno Tirkiye ekîd ji Sûriyê dernakeve bi vê yanî bi vê rehetiyê. Yanî heger wek dibêjin demana dijî Tirka re dikirin Tirk dernakevin. Tirk em gişkî zanin îro Tirk meşrûeyê xwe li Sûriyê hekî dare ava dike û mezin dike yanî çi warê aborî de çi warê iqtisadî de çi warê Gelek wek dibêjin yanî meşrû ew li Rojavayê Kurdistanê ava kirine li Efrînê û li deverê Sûriyê dînê ew li Serêkaniyê heta yanî gelek tiştine ava dike. Ava tê naskirin û Tirk hema ne bi vê qolayê wê ji ew ê derkevine yanî ji Rojavayê Kurdistanê ew ji Sûriyê bi tevahî derkevine yanî û rejîm jî zane û Tirk dernakevin. Belê. Û wek û wek dibêjin ino heta tiştê hane ku Tirk dixwazin ino wela bira meselen rejîm jî me re li hevdu bike em sê kîlometr em mintiq wek mintiqa Amînê em çêkin ji bo PKK ev jî rejîm nikare pêk bîne ji ber Amerîkan wê derên ekîd Amerîkan ji ne ji Rûsa re semh dikin û ne ji Tirka re semh dikin ku bi vî rengî ino sê kîlometr Heye û Emerîkan mewcûd in û ew ji karibin vê deverê ji xwe re bikin wek dibêjin deverek amin yanî ev jî pêk nayê yanî ez dibêm ella ji xwe re wek yanî wek Rûsya dayî zanyarên eno Rûsya dixwaze tiştekî ne ji çêke eva wek dibêjin wê di demê pêş de were naskirin eno Rûsya wê ka tiştekî nuh çêke yanî ji ber eno li ser ev her daxwazê her seriya yanî wek dibêjin tu hel çê nabin û nagên hev din ne rejîma Sûrî û ne dewleta Tirk yanî li ser vê esasê. Baş. Gelek spas ji bo mêvanê min Birêz Robêr El Kurdî çalakvanê siyasî li ser şiroveyên ku te dane me.